Desteya Çandê ya Kantona Firatê û Tevgera Çand û Hunera Mazopotamyayê amadekariya sêyemîn Festîvala Arîn Bisko Zilfên Aştiyê dikin. Festîval dê bi dirûşma Şano Nasnameya Têgihiştina Civakê ye di pêncê cotmehê de ango sibe li ser dika şanoyê ya Navenda Çand û Huner Baqî Xuddo dest pê bike. Di festîvalê de 13 komên şanoyê yên ji pêkhateyên cuda dê beşdar bibin. Biryar e festîvala Arîn Bisko Zilfên Aştiyê 10 rojan berdewam bike. Berdevkê Festîvala Şehîd Arîn Hisên Xanî behsa bernameyên festîvalê kir. Salekê erê salekê na di roja şehadeta Arîn Mîrkan de ev festîval were lidarxistin. Îsal gelek komên beşdar bûne ji Helebê, Şehba Efrînê, ji Reqayê komên serbixwe jî hene. Yanî bi giştî 12, 13 şanoyê werin pêşkêşkirin. Roja yekemîn ê bi kerneval dest pê bike ji nav bajêr de roja sebtê pêncê heyvê em ê werin li çandê jî vekirina wê resmî bikin û wê di wê rojê de jî şanok yê bajarê Reqê were eridkirin ew jî komîdî Eyam Seb'a şanokî bi wate ye me xwest em têkine roja yekê bi zimanê erebî ji ber ku te dî em bi hev re jiyan dikin em hemû pêkhate bi hev re dixwin vedixwin jiyan dikin her wiha şano jî dikin hunerê jî dikin. Ez bi hêvî me ku ev festîval baş derbas bê. Em bi hêvî ne ku di riya kenala we re, televîzyona we re dengê me bigihînê hemû civaka me ku werin beşdar bin. Ku werin li navenda Baqî Xido rojane saet yek ê erde kevê û rojê saet çar jî vê hebê di nefsî rojê de.